Evro ke tu silav ke mirovekê mubtedi tu mubtediî. Tu filan kesî mubtedi nekî tu mubtediî. Tu li dîf raya filan şêxî neçî tu mubtediî. Tu filan cihetî çiyê tu mubtediî. Ev nîne ev İslamê de ev. Gelek ji ulema, gelek ji ulema yê kevin kitabê bijne kutub rical. Kutub rical yani mana ev ser rical seneda hadîsê axivin. Hindek ulema ya gotî ev mirovê henê mesela murciye ye, ev şi'e ye, ev rafidî ye, ev mesela qederî ye, ev bes hindek ulemayê dî her yê ehlê sünnetê ne dibêjin nexêr ev he ehlê sünnetê ye, ev yê thîqe ye, ev yê baweriyê ye. Nefsî wî mirovî ha. Lil'ilm ne wî ulem ne wî alimî gotiye wî tu mubtedi'î te bû çi mubtedi' nekir. Û ne yêdî gotê tu mubtedi'î çinkî te gotiye ev ehlê sünnetê ye û ev yê thîqe ye. Yani êk rawî hinde cara ulema deh qewlê li ser heye. An heta mirovekê yê mubtedi' yani vê gavkê meselen ne mirovekê mubtedi' mirovekê yê mubtela bûy taandanana alimekî. Yani vê gavkê vê gavkê halê hazir êkiş ulema heye ha ne bes vê gavkê hema piştî İmam Ehmed û hêr ve em ê kitêba wî dixwînin. Êk ji wî alimtir hatiye û zanatir ku ulema ve şadeyiya ilmî bo wî dabîtin piştî wî û heta vê gavkê. Û yê hosa mutemessik bi sunnetê ve. Û hind ezab û nexweşî dîtî sera sunnetê. Keş wî zanatir û mezintir nîne. Belê wextê yekî gotê ya îmam filan kes behsê te diket tanat dan te te. Gotê reculun ibtuliye bîh. Miroveke yê min mubtela bû. Ey mana ma di çirêke. Ne gotê wala pa mubtedi'a û dale û evê gav ki tu behsê şêxekî bikey bawer ke dibin evê ta'an danane şêxê ehlê sünnet û cemaetê mubtedi'a û dale û mudille. Ne vat zanî eve hemîş çi çêd bitin şikêm ilmiye. Bawer bike wextê mirov meselêt bid'at xwînetin û qewaidêt evêt hatine danan zawabitêt hatine danan ser meselêt bid'ê şurûtêt yêt evêt ulema danan bû tebdî'kirina xelkî mewani'a evêt ku çêna bitin eger tiştek defiya bit û mubtedi' bikey teamula ulema gel evan mirovê te evêt yani hindeka mubtedi' kirin û hindeka ne mubtedi' kirin kadê çawa teamulê gel wakey Eve hemî wextê mirov dixwînitin di şinêka zanît ka carekê kî ye mubtedi û kî ye ne mubtedi û dê çawa teamulê gel kin. Ne wisa ye wekî vê gavkê bûya fewza. Eve hanê eve nîne yanî eve menhecê ehlê sünnet û cemaetê de nîne. Çi cara û çi wexta jî eve nehatiye. Yani eve wekî em bijin wekî bid'eka niye peyda bû. Yani seke meselen Evan ulemayê yê muasir jî hindeka û yê kevin jî ew kitêb çêkirîn ser evê van meselê tenê meselê ew ku însan pê mubtedi' bîtin û pê mubtedi' nabîtin û ka carekê çi ne û çi nînin û ew şurûtê danayîn û ew mewane bawer bike mirov nakefte di ve xeletiye de. Ca mesele ji ber hindê yani her bid'eka hebît dalalet e. Mirov dê ser da çîtin. Bes vêtin mirov zanîtin ka ew kîşke ew mirov biştê bid'e kanê ew kîşk bid'e ye. Ew bid'e ye ya diristî bid'e yan ew xelk biştê bid'e û ji nezanîna xwe. An teamula gel mirovê mubtede ka rast ew mirov mubtede e. Mubtedeekê aslî ye. Mubtedeekê diristî ye yan hema def hindeka mubtede e çikî nelgere ya wan ye. Lê yani vê gavkiya bil meqlûb lê hatî. Ehlê bid'eyet aslî, yet esasî, yet wadih, yet diyar, yet yet aşkira, yet hêlan, yet mayne pindeka ve yet ehlê sünnet û cemaetê pêceta hindê eve mubteda. Yani gelek ji wan mirova çê bitin ihtimala hîn niyasın. Gelek ji wan mirova bar ke rojeke bitinê reddek li ser falakî nedikiriye. Reddek li ser mulhidekî nekiriye. Reddek li ser Êkê ewî dî yê munkirî sunne nekiriye. Bes redda wan li ser kê ye? Du, du, du sinfa. İxwan el Muslimîne xudê bêjî wekî xwîniyet leşê we de tê do çit û ev ne li gel wan ji selefî ye. Ew mirovê ne selefî bit li gel wan nebit. Yê selefî li gel wan nebit. Ev e ne selefî. Ev e mubteda. Dale û mudille. İxwan çi ne? Em jî mutefiqin bes ne ne bi wî şiklê ew dibêjin. Heger ew jî em bêjin ehlê bid'ê ne. û bîd'et wan mişene bes her tiştekî hedê xwe ye hey. Bes evê hanê yanî berê xwe de yê tu mirovekê fasiq yê zalim yê mulhid yê munkirî sunne yê şîe yê rafizî evane xira pêlî mînî ev der û lêvit cihêlekê selefî ve çinkî ne dîfreya te ye ne dîfreya seydayê te ye ne dîfreya şêxê te ye û heta dimayk ev yanî musîbet e rastî. Ji ber hindê vêtin tu bizanî ewil car bîd'e çi ye û kengî dê eve bîte bîd'e û kengî ew ê vê bîd'ê bike dî bîte mubtedi'. Ne hema êkî carekê kete di vê bîd'ê de û xelet bû nezanî an heta eger zanî bes defî ewî delîlekê hey hucceteke hey ku ev tişte dirist e wekî gelek ulema çend ulema vê gavkê ser meselekê 4-5 re'yê heyn. Ne mana wê her kesekê di vê meselê de wekî vî nebit eve mubteda ne belku wî delîlekê hel defî ew delîlê ew li dîv çitin ulemayê li dîv çûn defî ew bi quwettir e şevadî.